Adar Gulan Jinan Birdoziya Molayan derzand Kuçên Rojhilatê Kurdistan û Îranê ji hêrsa raperîna jin û ciwanê şoreşger difûre. Rojnîne ku bajarek din beşdarê pêla serhildana azadiyê nebe. Yekem care ku jinê Kurd, Belûç, Fars, Ereb û Azerî mil dane milê hev û li dijî pergala zulmê bûne dengê serhildanê. Jin doza heqê xwe yê jiyanê dike. Rejîma Îranê yek ji wan desthilatdarên despot ên netewe dewletê pêk tê. Tevî serdestiya mêr netew dewletê zulmê li hemû pêkhatên etnîkî, bawerî, jin, çandî, çînî û cihêrengiyên zayendî dike. Jiyanê li civakê teng dike, heyîn, ket û mafê jinan înkar dike. Nerazîbûn serhildana jinan a li hemberî vê pergalê mafek e. Xwendekarên zanîngeha Sineyê berê serhildanên li kûçe û kolanên Rojhilatê Welêt veguhestin lûtkeya çiyayên azad. Ev ji bo serhildana civakî ya Rojhilatê Kurdistanê qonaxeke nû ya pêşteçûna şoreşê ye. Ciwanan bi daxuyaniyeke biryara xwe ya mezinkirina şoreşê ragihand. Dê ev helwesta xwendekarên zanîngeha Sineyê riya evîndarên şoreşê ronî bike. Bi tevlîbûna ciwanan a nava refê şoreşê re di qonaxa rêveçûna serhildanê de geşedanên nû çêbin. Erê li Kurdistan Rojhilata navîn û cîhanê geşedanên bilez rû didin, lê divê raperîna jin û gelê Rojhilatê Kurdistan û Îranê jî bi tenê neyê hiştin. Serhildanên ku bi pêşengiya jinên ciwan dest pê kir, 55 roj li pey xwe hişt ku belavî seranserî kûçe û kolanên gund û bajarên Welêt bû. Asta çirûsa serhildana jinan berbelavî girseyên cihêyên civakê bû. Civaka Rojhilatê Kurdistanê bi vê helwesta xwe desthilata Komara İslamî ya Molayên Îranê anî ber hilweşandinê. Pêşengiya raperînê ji nifşeke wêrek ê bêtirs pêk tê. Rejîm êdî çi jî bike, dê nikaribe van ciwanan bêdeng bike. Wan riya xwe ya hesabpirsînê dît, ew nema êdî disekinin. Ji lewma hesabê rayedarên dewletê yên tepîsandina serhildana civaka jin û gelên Îranê bi ser neket, êrişên rejîmê yên tepîsandinê beyhûde ne. Ji sedema ku serhildanên gelên bi pêşengiya şiyara jin jiyan azadî bi bajarekî ve sînordar nema û berbelavî tevahî Rojhilat û Îranê bûn, ji yên salên berê cudatir teşegirt. Ji bo serhildan bi pêşengiya jin bindest û çîna ketkar bi pêş dikeve, hêla wê ya hevgirtina civakî demokratîk û azadîxwaz li pêş e. Di pêştebirina serhildanê de keda ku dayikên Rojhilat didin mezin e. Xwedî derketina dayikan a li raperînê hembêzkirina hêviya ji azadiyê ye. Hewildana dayikên Rojhilatê Kurdistanê wêrekiyeke esîl a hêza moralê ye. Ev sekna dayikên serhildêr silavên bêdawî heq dike. Civaka Rojhilatê Kurdistan û Îranê li dijî rejîma mêrserwer di nav nerazîbûnên demokratîk de daxwaza mafê xwe yên mirovî û serbestiya jiyanê dike. Derd û kulê xwe yên ji zulma dîroka 45 salê borî ku li ser wan hatiye meşandin bi derketina kolanan protesto dike. Daxwaza guhertinên bingehîn ên heq, hiqûq û azadiyê dikin. Rejîma teokratik a Molayan bêedaletî cudakariyê dike, pêkhateyên civakê ji hev parçe dike û bera pêsîra hev dide. Civak vê rejîma teokratik a li dij demokratîk naxwaze, guhertin û veguhertinên bingehîn ên zîhnî qanûnî dixwaze. Serhildana jinê Rojhilat û Îranê şoreşa jinan a civakî îfade dike. Reaksiyona jinan hemû sînorên tirsê derbas kir, bandora xwe li tevahî pêkhateyên din ên çîna ketkar karker jin mêr û pîşeyî dike. Di encama her serhildanek civakî de hevsengiyên statîkoparêz serobino dibin. Li şûna hevsengiyên klasîk kevne şop, xisletên lîderên gelan dertên civaka Rojhilat Îranê di vê pêvajoya serhildanan de jin pêşengê xwe dîtin. Raperîn bi rêbertiya cinan belavî dibistan, zanîngeh, kargeh, kolanên gund û bajaran bû. Mêr bi pêşengiya jinan dadikevin qadên serhildanê û bi duruşma jin jiyan azadî, hevalbendiya xwe ya li gel nirxên bi destê jinan hatine afirandin araste dike. Xilasbûna xwe ya ji pergala serdestiyê bi pêşveçûna asta rêbertiya jinan raber dike. Civaka ji PKK Kurdistan Îranê li hemberî hişmendiya pergala kapitalîst di hevgirtina jiyana komînal a parvekirinê de xwedî helwestek bi hev re jiyana azad e. Yek ji armancên gelên serhildêr ên Rojhilat û Îranê bi berxwedanê anîna demokrasiyê ye. Her wiha ji mafê her civakê ye ku li hemberî êrişên qirkirinê bi rêxistin bike. Rêxistina civakî nîşaneya hêza jinê Kurd diyar dike. Jina Kurd xwedî tevgerekê civakî ya rêxistin kiriye. Serhildana gelê Îranê îlhama xwe ji vê rastiya heyî girt.
dema em pirsgirêka jinan ji hêla felsefîk ve bigirin dest, azadiya jinan şoreşa jinan tê wateya azadiya jiyanê. Li dijî sîstema heyî ya mêtîngeriyê têkoşîna jinan bi rengeke xwezayî tê wateya azadiya civakî. Şoreşa jinan li dijî paradigmaya modernîteya kapîtalîst hêza alternatîfa zanist a sosyalîzma jinan eşkere dike. Ruhê mirovahiya pêşverû ya li dijî pergala neqenc zalim li ber xwe dide dê raperînên li bajarên Mehabat, Saqis, Sine, Kirmaşan, Bane, Mêrîwan, Tehran û Meşhed de di dilê pergala dîktatûr de bû pêtek ji agirê hêrsa jinan. Pêta meşaleya agirê serhildana Jîna Emînî belavî cîhanê bû. Serhildana jinên rojhilatî birdoziya rejîma Molan derizand. Şerê xwedavendên serdemê yê li dijî tarîtiya xwedayên qurnaz ên ku agirê mirovahiyê dizîn sînorê Kurdistanê derbas kir. Serhildana jinana li dijî koletî bindestiyê di raya global de mezin dibe. Têkoşîna jinan êdî veguherî serhildaneke civakî. Her wiha beşên cuda yên civakê komên etnîkî cihêrengiya zayendî azadiya xwe di azadiya jinan de vegotin û bi vê armancê li ber xwe didin.